Dengê gelê Kurd di derbarê cihgirtina zimanê Kurdî di destûra Sûriyeyê de her ku diçe bilindtir dibe. Ji bo fermîkirina zimanê dayikê gel di tekoşîna xwe de berdewam e û her gava xwe bi pişt de venagerin jî. Xelkên Qamişlo gotin zihniyeta hikûmeta demkî ne ew zihniyeta ku zimanên cuda di hundirê Sûriyeyê de qebûl bike. Yanî tenê bi yek zimanî dixwazin di hundirê Sûriyeyê de cih bigirin û bi gotina ku zimanê me hebûna me ye û em bê ziman jiyan nakin peyam û helwesta xwe raber kirin. Tiştê ku tê xuyaynîkirin zihniyeta hikûmeta demikî ne ew zihniyeta ku çanda qebûl dike, zimana qebûl dike. Yanî zihniyeta wê beramberî nasnameya gelê Kurd, Siryan, Ermen, Aşûr her wiha yek a. Yanî dixwaze wekî zihniyeta Beas yekalî carekî din vî welatî bide meşandin. Mixabin xelkê Bakurê Sûrî Rojavayê Kurdistanê li seranserî 15 sala ji xebat û tekoşîn û berxwedanê û keda 15,000 şehîd û hewqa birîndar û hewqa ked îro gerekî tekez Mafê me yî ziman di destûrekî Sûriya pêş de cî bigirê. Çanda me wilo, adat û teqalîdê me wilo. Em miletekî Kurd in, em miletekî Ereb in, em miletekî Siryan in, em miletekî Ermen in. Sûriya bi vî rengî hanakê me nas kiriya û Sûriya pêş jî heger xelkê ku îro Şamê dirûnin bixwazin Sûriya pêşeroj Sûriyekî aram bê, Sûriyekî pêşketî bê, gerekî vê berçav bigirê. Her kes bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi îrada xwe jiyan bike, em karibin welatekî nemûne di Rojhilata Navîn de bidine avakirin ku bibe pêşeng ji bo hemû çanda di vê herêma me de. Navê min Vînare Temo ye û ez ji Qamişlo im. Em dawa zimanê xwe dikîn de zimanê me hebûna me yî. Em Zimanê me mavê me ye. Bijî Kurd û Kurdistan bijî berxwedana Rojava her bijî Kurd û Kurdistan. Dewa zimanê.